Kure lavincê xweş mitkî kure lavincê te berê wî kete sefera zozana Bi coqeke şêxan û pîran ra berê wî geşte laşnişa nûranî Hemû dost û godar û xêrxwaz li wê derê selavê Û dayika lavinca bîjê xêr û xweşî kete gelê laşê kete malê alemê û hizn û şîneke giran kete derê daypîra da daka lavên hey kovana dilê me lolo Û dayê û dayê daypîra daka lavê Dibîjê te soz û qiryareke li gel min dabû Tu kure lavincên bê sefera zozana sax bîn sax bînî Hey kovana dilê me Evdeleyo me re dijê day pîrê xema me xwe û berê kure lavincê te kete lalişa nûranî û hesaba me. Ê av nebûn bidinê tê. Yanî betlek bû. Betlek av çêj yanî çar pênc yanî çar zarok bûn û ez û eyalê xwe her çar û ke bijim her şeş. Yanî betlek av ne tiştek e. Herekî gilazeke bi dest nediket û o ke bijê em ji wir de dahatin. Bi bahar bike heka ma bijime te ke nîv saetekî dî mava heval li pêşiya me de bûn. Sîba ji xelkê re vêxist bûn, xelkê gehiştine ser sîbaya wan jê re vêxist bûn. Ê bes qeder heta bi wir bû. Yanî nema. Bawer bike jinkekê ku zarokê wê yanî şîrê wê dixwar ku bi Xwedê şîrê min nîne ez bidimê tê ku çi re xwarin nîne ez bixwim. Xwedê zarokê wê jî gunha keçik bû keçikok bû. Gov di heyvin bûye wê jî gunha li ba kurê min wê jî zarokê xwe vêşart. Wê jî li wir danî. Yanî vêca hetanekî ke niha çawa me ser mê revê ji bîr kin û çawa mê xêneta pêşmerga ji bîr kin. Heta me zarok xwe têne bîr. Em xiyaneta pêşmerga ji bîr nakin. Wextêka digotin bimînin bimînin wê ên û seytere li me digirtin û xortên me remî dikirin digotin çira çira xortan gotê silahê xwe bidine me em ê şerê xwe kin telqa berdane xortên me xortên me dikuştin. Yanî em ê çawa ji bîr kin? Heta dinê min ji bîr nakin. Xiyaneta wan îja DAIŞ pîstir bû. Em çûn heft saeta em meşiyan heta em gehiştine Sûrî. Heft saeta. Bawer bike piştî min gehiştine Ezîzê ê Sûrî bila ba bi rastî heta dinê min qenciya hevala jî ji bîr nakin. Heke wan rêkiş me reve nekiriba ev ê difelitîn jî kitek nedifelitî. Bahar bike rêj me reve kirin û bahar bike sîbaş me revî xistin û û xwarin çêkirin û xwarin anîne pîşiya me û terempêlê dixwe em gihandine Sûrî û em hetanekî î î mirinê em qenciya wan ji bêr nakin. Heçê vê heçê ê însanetî li bal hebê ji hevala naqeerê. Bes heçê însanetî li bal nebê û fikrê wî qirêj bê weke pêşmerge wê bijê hevala diweyne û diweyne. Heta dinêm qenca hevala ji bêr nakin. Yanî însanê êka roja mirinê mirova rabê û bijê va ez mizir pişte day sekinî ew ê mirova. Evêt evêt êt kampa de ke niha çin ber destê wan heke fikirî bana fikreke serê wan de heba wextê ke rev hat heba bîra wan û ev xwişk û dakên me li destê DAIŞ de têne bîra wan û ev zarokê dike daka li qada avîtîn hatbane bîra wan. Li ba wan rojekê nediman. Heke tiştek zanîbane ji bîr lazim bû ji bîr nedikiribane wextê ke wê jinkê digot kurê min ji ba min birin û kurê min çûn kelandin û goştê kurê min anî dane min. Yanî gotinê tê got got kurê min bê şîr e. Kurê min ji nêzat giriyê gotinê ka em ê kurê te bin em ê şîr dinê tê û em ê nêvrojeke xwarineke we çêkin înin hûn bixwin heta kurê te têr şîr dixwe. Çûn ku rê wê kelandin û jê re anîn gundê. Piştî jinkê xwarî di gunde jinkê ev goştê ê kurê te ye te dixwî. Va hemû bi sebeba kê çêbû? Ne hemû bi sebeba pêşmerge ev hemû hate serê me. Kî piştevanê me bû li vê derê wextê DAIŞ hatî? Ew bûn. Kî bûn? Yekî dî nebû li vê derê. Digotin em in û em ê berevaniyê ji we re kin û û Mesûd Berzanî digot heta binê dinyayê heye destê min digehe binê dinyayê. Ez keç û jineke êzdiya li destê DAIŞ de nahêlim. Kanî? Xêr bi ewa xwe û peyva xwe ser qinata derkevê xwe bipesinînê û xwe ew bike. Ew hemû ferman in pa çî ne. Bes nizanin, fîm nakin. Dost û dijminê xwe jêk nas nakin. Welleh heke ji dala wan ba me, welleh heke min hatba li ser axa xwe nanê tisî xwariba ez li ber nimetayê kis însanekî nemam însanê xeyanetî li min kirî û keç û jinên min firotîn û axa min firotî. Lê bes nizanin tefkîrê wanî pîs e. Xwedê heft sal ez li Kurdistan mû bi çadireke wan neketim û ber nimetak a yekî jî neketim. Ez bi teba xwe şixulîm. Min got min ebed wextê çilo min zarok xwe bi sebeba wan ji dest da. Ez naçim xwe nagime ber mirwet a yekî jî de. Ez ji xwe re bi teba xwe şixulîm û keda xwe şixulîm. Min got xwe mîhtacî xayîna nakim. Haka meselen nûberê yanî rê dabane me û weke bijê warên me paqij kirîbane pa me biraderek me şand me got hereka warê me tiştek pî nehatiye me vegerina ser axa xwe û wetenê xwe û ciyê xwe. Yanî me divê bawer bike ji Xwedê Roja ka mesela Til Izêrê ji weke bijê ji bin kontrola wan derketî me vî wê rojê min li warê xwe de bane. Tiştekî weke axa mirov nîne. Tu çendê li axa însanekî de bî ew ne mala te ye. A here xweştir e tu ser axa xwe jiyanê bikî, tu li mala xwe de jiyan bikî, tu tu yanî li wetenê xwe de jiyan bikî ne tu çî ber nimeta însanekî î tu bêjê ev axa min e ya ev warê min e ya tu tê de. Bawer bike wextê ez hatîme mala xwe ez gelekê kêfxweş bûm. Ez hatime axa xwe, ez hatime weke bijî ciyê xwe. Tiştekî weke axê nîne. Niha yanî te diyê dibêjin jin Yanî çawa jiyanê dike ya jin û ax pêk ve digirêdayîne. Niha hinek dibêjin mesela zilam dibêjin jin şeref û namûsa min e. Na. Bawer bike ax şeref û namûsa a zilama hatiye zanibê. Yanî weke tiştekî çi tu yanî tu axa xwe biparêzî tu şeref û namûsa xwe diparêzî. Tu axa xwe neparêzî tu tiştekî nikarî biparêzî. Hemû ser axê ye. Yanî heke mesela wî demî ke wî demî fikrê niha î serê ê jina de ba weke jinên niha û keçên niha bawer bike hebêv tişt nehat ba serê me. Piştî fermanê yanî rast e mesela me gelek te'de dî û me gelek bindestî dî û me gelek weke tiştekî î ke mesela însanekî î karibê mesela te'dê bike me nikarî weke tiştekî em li ber xwe bidin. Rast e me ev tişt hemû dî, bes bihar bû ke piştî em hatîne ser axa xwe û cihê xwe. Em wî tiştî difikirin ke careke dîtir em nehêlibin însanekî wisayî xayîn ne bikeve nêv me de û nekaribê dest weke dest deyne ser me bîjê ez ê dîsa vê vî fikirê qirêjî li serê wan kim careke dî bibine ewa min û weke berê bêne nêv me. Em nahêlin caka dî însanê ew te'del me kirî û keç û jinên me firotîn, em nahêlin caka dî bête nêv me. Heke me jina û keçika, heke me hî sileh rakirîne em nahêlin. Çira? Wextê bi serê me hat em caka dî nahêlin wisa bi serê me bê. Ji ber yanî weke bijê em cake dî nehêlibin tiştekî wisa çêbê em çûne perwerdê û me xwe perwerde kir û me yanî me tiştê êka mesele me tiştê me fîm kirî yanî çend û exlaqê me bes bû tarîxa me êzidiya bes bû yanî heta niha însanekî nedigote me. Ka carê werin filan tarîxa we haya, yanî hûn ji filan derê ne, hûn kî ne û hûn çî ne, hûn ji kê derê hatîne jî. Yanî tiştekî wisa însanekî nedigota me. Hemdallah. Yanî niha em em nilxe me a hikûmeta ne Iraqê ne û ne hikûmeta Kurdistan in. Yanî pêşmerga. Hemdallah asayîşa me haya û yebeja me haya û em yanî ew ew me biparêzin bes e. Çi? Yanî ew ew pişta me ne, ew birayên me ne. Me yekî dî li pişt xwe de nedî roja tengê ew netî. Em ji bîr nakin. Nem qenca wan ji bîr dikin û hetanekî min saxin nem pişta wan beridin. Bi çi tiştî î weke bijê me mîhtac bibin hetanekî min saxin em ê jî rekin. Heke hî me çi ye xwe jî re fidayî kiriye em ê jî rekin. Çi re? Heqê me li erdê nehêle. Em ji Xwedê dixwazin keç û jinên me evê me jî ji destê van kafira derkevin û her însanekî yanî weke fikrê xwe weke ewa xwe heçê êke mesel pî bifikirê lazim e vegerine ser axa xwe, ser wetenê xwe, ser ciyê xwe heta dinê warê yekî nabe ji yekê re. Niha îro çi re dibêjin penaber ew penaber ne li wê derê. Te hatî vê derê tu çadira xwe bi xwe re bîne vê derê ta ser axa xwe yî, tî li ciyê xwe yî, ne yekê dibîje te tu çi re hatî, ne yekê dibîje te tu çi re hatiye ser axa te ye, wetenê te ye û ciyê te ye. Wela tu çadira xwe ji wê derê rakî bînî li vê derê vegirî ke hî warê te kedbê jî hî tî mirtahî tê te ciyê xwe û ewa xwe. Yek nabîje te ev warê min e derkeve. Rêz û silavê min ji her însanekî ke Ê xêrxwazê miletê xwe bê rêz û silavê min ji wî re hene.